Nûrî Şêxo niha li Helebê digel me ye. Birêz Nûrî dema te baş be, êdî rewşa we niha rewşa Şêx Meqsûd û Helebê çawa ye gelo ya Eşrefiyê? Dem baş ji bo we jî dem baş silav û rêz. Niha rastî danê du roj in, du roj in. Ew ên rewşekî aloz gelekî aloz e. Ew ên krîzekî gelekî kûr e. Qeyranekî gelekî mezin e. Niha em ên Helebê di wê de jiyan dikê. Di destpêkê de em ên êrişa xwe ji bo bahane didin nîşandan, yanî pir bahanê wan hene ji bo rê ji êrişkî re vebikê, em ên dirûn di du êrişî sivîlan medeniyan kirin û di du birîndar ketin û yek jî şehîd ket û piştî wê jî êriş bi giranî dest pê kir. Niha di wê êrişina de hemû cureyên sîlahê em bên wek tang, wek top, wek obîs em bên hemû çek bi bê serûber tax dan ber bombeyan ji heşt aliyan ve êrişekî gelekî mezin û hov dest pê kirin. Em bên di encamê de 47 însan birîndar bûn û heşt însan jî şehîd ketin. Niha îro carekî din êriş yanî em ê heyanî niha êriş nesekiniyaye, em ê hinekî sist bûye, hinekî em bibin navber, em ên ji bo karibin çalakî dînin li hev civîn kombî li wê de jî heyanî civîn çêdibî wana êriş dest pê dikir. Yanî dengê top em bibin çekan heyanî niha nesekiniyaye û ev êriş dihana bi vê tertîbê, bi vê şêweyê dest pê dike. Niha ez dixwazim nuqteyekî din bêjim. Îro em ê di ragihandinê de gotibîn heyanî saet sisiyê em ê taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wek taxekî bi şer bidin îlankirin, taxê wek eskerî bidin îlankirin. Yanî em ê êrişekî pir mezin bibin Em heyanî li dawiyê jî em yek însanî jî nêdibin em ê di kuştina û qetlîaman re derbas bikin. Niha şerê wan saet 3:05 deqa dest pê kir. 3:05 deqa hemû cureyên sîlehê giran li hember her du taxan bi kar anîn. Ji ber wê jî bersîvekî tund ji bo em bibin gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û em bibin zanê asayîşê û wan diparizê li hember wan êrişan berxwedaneke dîrokî kirin û destanên nuh di dîrokê de danîvsandin. Di encamê wê şerê de di şeş nuqta re êriş kirin, di şeş nuqta de şikestin û di şeş nuqta dan em bibin bi dehan birîndar û kuştî dan. Rewş heyanî niha aloziyeke dewam dike bi vê tertîbê ye. Kerem bike. Belê, birêz Nûrî, helbeta ew dîmenên niha li ser ekranên Kurdistan 24 derbas dibin bi hezaran xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê aware dibin, perîşan dibin. Gelo di van şert û mercên dijwar de weke tu dibêjî şerekê dijwar heye. Ev xelkê wê berê xwe bide kî ve, wê kî ve biçe? Na, dizane Şêx Meqsûd, em bibên bi erebî dibêjin xelîtek ji civakan, pêkhateyan heye. Em bibên pir, em bibên însanê Şêx Meqsûd hatî cih girtî û rûniştiyê jî netîceyê şerê berî vê salekê demê em bibên behs hilweşiya û hikûmetê demkî jî em ên dewlet teslîm girt. A ji ber wê jî ew kesin tirsa metirsiyê ji bo derbas bikin, derbasê êva tax nabîn û gelê Şêx Meqsûd û Eşrefî sîngê xwe ji wan verekirin. Carekî din ew kesna vegerîn cihê xwe di encamê de miletê resen ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Tu kes dervayî taxê derneket, bil'ekis em bibin kêlek asayîşê mil bi mil, dest bi dest li hember êrişan em bên berxwedanekî bê hempa kirin. Belê birêz Sidûrî weke te got yanî bi awayekê heremekî yanî bi awayekê efewî ew grûpên çekdarên artişa Sûriyê êdî taxên we bombebaran dike, topbaran dike û pirrû hewlatiyên sivîl in gelo eger rewş bi vî awayî bît Dê çi bi serê wê deverê hêt? Rastî te re bêjim ev grûp dervay sîstem û displînê ne. Em ên grûpin bê serûber û berdayî ne. Em bê tewcîhat û talîmatê vê grûpdan wek Emşat û wek Hemzat û wek Nûredîn Zengî talîmatê xwe ji dewletî Tirkiyê mîtê digirin. Ev şerê niha ser Şêmexsûd û Eşrefiyê de yekser destê mîtê û Tirkan tê de ye. Ji bo qetil'aman Şêmexsûd û Eşrefiyê de em ên carekî din wek li Efrînê kirine, wek li Şehbayê kirine, wek Girê Spî û Serê Kaniyê kirine, dixwazin carekî din Şêmexsûda bikin. Belê gelo ew hêzên navxwe, asayîşê êdî her hêzek be, dê şên li ber xwe bidin, bersîngê vê hêrişa wisa tund bigirin weke tu dibêjî? Zanê asayîş yanê em bên zarokê vî gelî ye, xwişkê wî, bav, birê wî di taxê de ye. Helbet ê bav û birê xwe jî bernedê û û tecrûbekî asayîşê 14 salan jî heye. Em bên zanê û gel jî mil bi mil bi asayîşê re dikeve şer li hember îrhab û em ê terorîstan. Belê îradeyê asayîşê û gelê di taxê de gelekî xurt e. Xwedî îradeyekî bêhempa ye, ez bawer dikim a şeş nuqteyan de hew şikestin û şûnda çûn, bi dehan birîndar û kuştî çûn xwehîştin û û reviyan. Belê, Birêz Nûrî, niha bêguman serinca te tê bihîstin tu li Kurdistan 24 diaxivî. Tu weke hevserokê encumena her du taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd Gelû. Daxwaza te bo raya giştî ser astê heta Şamê be, Qamişlo be, bi awayekî giştî daxwaza te çi ye gelo? Pêwîst e çi bête kirin? Rewş çawa ye? Tu çi dixwazî? Ev ev daxwaziya gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye. Em ên bi zarok û jin û kal û pîrê xwe û ciwan û em ên asayîşa xwe. Niha em van raya giştî Kurda dikin derece yekemîn ê Kurdan. Yanê Başûrî Kurdistan, hikûmetê Başûrî Kurdistan. Em bên zanê Birêz Berezanî, Mesûd Berezanî, Birêz em bên Nîçîrvan Berezanî, Birêz Mesrûr Berezanî, Birêz Bafil Talebanî heq e li hember vê êrişê raya giştî bandor bikin û pêşî jî li vê şerê bigirin. Di du em ji Rojhilat Heyanî Bakur heqê gel dakevê ser kolanan, em ê rayê am bigihînin, netîcakê rakin ser piyan, li hember vê qetilamê helwestekî dîrokî nîşan bidin û gelê Şêmexsûtê û Eşrefiyê bi tenê nêdibin. Ê sisiyan em van raya giştî dinyayê dikin. Wek Netewên Yekbûyî, wek mafê mirovan, wek em bibên koalîsyon Amerîka û Ewropiyan carekî din destwerdan li vê êrişê ki li ser taxê tê kirin, vê di sînorikî dîne û zextekî mezin li ser Tirkan Belê birêz Nûrî, li ser erdê kerem behsê li ser erdê bikin gelo hêza we heye Ku hîn bikaribin ber xwe bidin, xwe biparêzin, ber sîngê van hêrişan bigirin. Bêguman mebesta me hêza eskerî ya serbazî ye, çek e, tifaq e. Na dizanê ê ê ê jiyanê hez dike şerekî gelek mezin dike. Ew însanê ke ji jiyanê hez nake revûk û tirsonek e. Gelê Şêx Meqsûd û Eşrefê ji jiyanê hez dikin, ji bo ew jiyana pê de bibe bi rûmet jiyan bike, amade ye xwe bike fedayî. Ji ber wê jî ev ferq û cudatî heye. Zanê niha çekê wan hemû giran in lê du roj in bûstikê jî nikanî têketine taxê. Belê. Eger em behsê rewşa mirovî bikin, tu zanî demeke dorpêçên aborî yên tund li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heye. Gelo hîç korîdorek heye ji ber ku rewşa xelkê jî perîşan bûye û ya dîtir jî bêjin ew xortên li cem hikûmeta Şamê hatine girtin weke qelxan têne bikaranîn di şer de li pêşiya debabên xwe danin wan. Ev bi xwe ta çend astengiyek e. Niha rast e. Ew ên karekî qirêj çawa bê mumkîn e bikin û dikin jî. Niha em bibên hinek kes derketibîn dervayî taxê, em ên çûbîn Efrînê jî niha hewa girtine û em nizanin ew kesna jî niha li ku derê ne. Jin ayrî kirine û zilam ayrî kirine, rewşê wan jî guman heye, metirsîkî mezin ser jiyanê wan heye. Belê birêz Nûrî, niha nûçeyek lezgîn gehişte me ku parêzgarê Helebê beyannameyek belav kiriye tê de daxwazê dike ku xwedî ji vî xelkî derkevin. Ew xelkê lê qewmayê wata Şêx Meqsûd Eşrefiyê dema ku aware û derbider dibe. Gelo tiştekê wisa bi we hatiye? Hîç tensîqê digel we heye weke alê sivîl? Ez ji te re bêjim, ez rastiyê ji te re bêjim, ev hikûmet li ser zîhniyetêkî despot, îslamîst, radîkalîst e. Ev nikane carekê jî însanan jiyana wan ewle bike û em wê zanê ille siyasetê li ser bike. Di du ji bo ji raya giştî bixopînê xwe wek hêzekî gelekî mirovekî demokratîk e yan jî însanî ye. Ne demokratîk çimkî demokratîk nîne yanê mirov hêzekî însanî ye. Ev dêlî propaganda û dîayê û îlan de Zêde zêde li pêş e, ev jî şerekî taybet li hember gelê Kurd û em ên her du taxan tê meşandin. Belê birêz Hevserokê Civata her du taxên Eşrefiyê Şêx Meqsûd Nûrî Şêxo ku li Helebê nihat gel me bû gelê spas birêz Nûrî.